Cengîman ji sala 2000 ve li Elmanya dijît, lê karê wê yê hunerî bo Heleb û Rojavayê Kurdistanê vedigerît. Şêwekareka azbilind û nîgarkêşeka bi ezmûn û pir berhem. Berî nîgarkêşiyê min dixwest ez îxrac bixwînim, sînema, mecalê sînema û îxrac. Heta 16 17 salî jî ev xewna min bû yanî. Yasa li zankoyê xwendiye, belê dinyaya nîgarkêşiyê ew ber bi xwendina grafîk û şêwekarî û hunerên ciwan li Helebê bir. Rastbûn bi tişta re xweş e. Bi hunerê re, bi nivîsandinê re, bi helbestê re. Cengîman dergehê cîhana xwe ya tijî tablo, tabloyên bi piranî derbirînê ji hestên mirovan dikin bo me vediket û kêlîka nîgarkirinê bi me dide tenyasîn. Dema ez kar dikim ez yanî zeman û mekan cem min namînê. Ji ber ekîd ev wextê ez ev hestê min dadikeve ser tabloyê. Bes wextê min tablo xelas kir ez nema xelas tablo nema milkê min e. Çû tablo. Ezmûneka zaroktiyê û dilxweşkirina bavê xwe vedigerit. Bavê min ne li mal bû daîmen. Bavê min hij berzanî dikir. Bavê min hij gelekî bi qewmiyeta xwe girêdayî bû. Fe min digot tiştê bavê min hijê dike. Ez wilo biçûk ji bo ku were malê belkî wextê ez biresimênim ez kar bikim ez wî bînim malê. Fe min min dizanî hij berzanî dike. Min destpêkê min berzanî resima. Ez hê biçûk sefê siya çara lewhe tablo hîn cem min e jî yanî ew suretê berzanî. Leyla Qasim, Ev kesê bavê min bi wav girêdayî min kar dikir û her carê elbendî bûm her min min yanî her min karek xelas dikir wilo ser qaxeta fe min digot bavê min piştî vî karî yê were. Berhemên hizr û xeyalên Cengîmanê bi her du şêwazên grafîk û nîgar hatine dareştin. Ji dinyaya ekspresyonîzmê, riyalîzm û empresyonîzmê karên wê hene. Ez hest diresimînim, hestê, hestê însan. Ne şeklê wî, şeklê wî xaricî ê waqeê diresimînim. Hestê êşê, hestê tirsê. Her her însanekî bi rengekî çi beeinfluss dike, bandorê lê dike. Îmza yan navnivîsîn li ser tabloyan kultûr e, lê ji bo cengîmanê ta demeke dirêj ne navê wê û ne jî îmzaya wê giring bûn, ji ber wê digot, Ew nav ez nînim û tenê hebûna min ez im. Ez demekî dirêj min min baş nediweqand. Vê taliyê ji min has xwestin Înî ez biweqeyînim. Gelek mearid dixwestin ez biweqeyînim navê xwe. Ji ber wilo wek bêjin min min ji bo wa diweqand. Min ji bo wa diweqand. Bes a hindirê min ez nexwazim biweqeyînim ser tabloyê. Û ji bo te ne derd e piştî? Ne derd e. Ne derd e ji ber tablo ji ber yanî bes e gi tablo bimînî. Mîna şêwekarên din ku gelek caran pirs dihête kirin, estetîka, teknîk yan huner giring in yan jî peyam û mebest. Cengîman dibêjît nîgarên wê hewldana peydakirina bersivan e. Ez ne ji bo kesî diresimênim. Ez diresimênim tenê ji bo ev kesê li tabloyê binêre hinek bersivê xwe bibîne tê de. Her çende bi dehan pêşangehên taybet û hevbeş yên Cengîmanê hebûyne, belê hîn jî xwe mîna şagirdeka berdewam dixwazît fêr bibît, didanît. Ez daîmen li xwe dinêrim wek talibek ge ez nû dihelimim. Talibek nih ez çi tiştê yanî ez ji medresa xwe dihelimê çi tiştê çi me çi medarisê heyî ez ez ketê me de min kar kir min min waqeî min kar kir min Akadîmî, tecrîdî min kar kir, min tabîrî kar kir. Bes bi nîhaye wextê tu tu yanî tu. Tu xwe întîmaî medresa kî ji va medresa bikî tu disekinî. Fe tecrûba te ew bi xwe medrese ye. Nîgarkêşa hestên mirovan bi reng, teknîk û tabloyan, ku piraniya tabloyên wê jin in û derdorên wê zêde diyar nekirine, lê aliyeke sereke jî tund û tîjî û zulma berdewame ya li jinê dihête kirin, ku ew bi xwe wek jin baştir ji kesên din tê dikehît. Zinar Şîno, Rûdaw, Berlîn.